Di mijareke din de nehemîn pêşangeha Şehîd Herekol a Pirtûkan ya Navnetewî bi xelatkirina nivîskar, weşanxane, pirtûkxane, sazî û kompanyên ku ji bo pêşangehê sponserî kirine bi dawî bû. Di merasîma bidawîkirina pêşangehê de dayika Şehîd Herekol Xedîca Elmele axivî, bi xêrhatina mêvanan kir û kêfxweşiya xwe bi pêşangehê re anî ziman. Hevserokê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweser Husên Osman jî got ku çalakiyên wiha dikarin pirên têkiliyên di navbera afirîneran û civakê de ava bikin. Di merasîmê de koma Ecawîd a Filklora Reqqayê û Koma Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê berhemên xwe yên hunerî pêşkêş kirin. Di dawiya merasîmê de hemû beşdarên pêşangehê hatin xelatkirin. Serbilind û şanaz im gelekî bi vê xelatkirina xwe di nehemîn pêşangeha pirtûka ya Şehîd Herekol li bajarê Qamişlo. Her sal ez tê de beşdar im. Îsal ev pêşangeh ciyawaziyek wê hebû. Iqbala xelkê ser pirtir bû gelekî û xel bi refat hatin keç û xortên me ê nixbe wî ji her ramanê, ji her îdeolojiyê, ji her mereqdarê wêjeyê dihatin û îsal tiştekî xweş bû, xizmetek gelekî jêr bû. Ev tê wê wateyê ku miletê me, gelê me ber û xwendinê dirê, ber û pêşketinê dirê, ji ber xwendin nebê kes naçe pêş. Li cem min gotinek heye dibêje bi xwendinê mere dibire çerxa dinê. Ev xelatana û ev tiştê ku diyarî dan van kesên beşdar ê weşanxaneya, kesê nivîskar, kesê serbixwe, Ev tiştekî destpêxistinek pîroz e, teşcîheke wê gelekî û ez rêz û silavê ji rêveberiya a ku ev îş û emûr dida.